Ana pirek heye ji kesê me Kurd hîn dibin zimanê Tirkî û xwe pê vedine yanî xwe dibîne yanî ez Tirkî dem dikim. Ez nedijî zimana me li hemû jiyanê. Gê dij min bêjî. Le ez pir diêşim gavê ez bibînim Kurdekî Tirkî xweş dendike ya Erebî xweş dendike lê kurmanciyê xwe qe nexweşe. Ez xêr bikim tişkê ser zimanê Tirkî wan kesê di me xwe dibînin ez Tirkî dem dikim yanî xweş û dibînê tiştekî pir mezin e yanî. Zimanê Tirkî eger ez gotinê kurmancî derxînim jê û ê Erebî derxînim Tirkî namîne. Tiştek li Tirkî navê xwe namîne bi rastî. Bengeh zimanê te ye ji bo Kurd û Kurdistan. Spas.